یەکیتیا ڕەوشەمبیرên کانتۆنا Cezîrê di salvegera 23yemîn de a koça dawî ya helbestvanê Kurd seydayê tîrêj de şevûhêrkek hunerî li parka xwendinê ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Di şevûhêrkê de hevserokê yekîtiya rewşenbîrên kantona Cezîrê Ebûd Mixso helbestên an jî helbestvanê Kurd seydayê tîrêj bi bîr anî û got helbestvanê Nemir di serdemekê de jiya ku çanda Kurdî qedexekirî bû. Gurê helbestvanê Nemir Cemal Tîrêj jî spasiya yekîtiya rewşenbîrên kantona Cezîrê kir û hêvî kir ku hemû wêjevan û helbestvanên Nemir werin bi bîr anîn. Piştira sinevizyonek li ser jiyana helbestvanê Nemir seydayê Tîrêj hat pêşandan helbestvanan helbest û stiranên ji gotinên helbestvan seydayê Tîrêj jî xwendin. Rastî ev festîvalê çê dibin ê Kurdî, ê helbestî bi pirane çê dibin. Ana îro em di mijareke serekedê di ser seydayê Nemir, seydayê Tîrêj ev 23 sal salvegera wî yê. Bi rastî yani qamak wek seydayê Tîrêj bi bilindbûna xwe, bi helbestê xwe bi wêjeyê ê ginivîsandinê heta navê pirtûkê wî jî giştik li navê Çiyayê Kurdistanê kirine Sîpan û Xelat û Zozan. Yani bi rastî wextê em binerin tenas kir tu pirtûkê wî bixwînî yani bi rastî qamak gelekî bilind e heger ew bû seydayê Cegerxwîn bû gelekî hêja bûn. 23yemîn salvegera koça dawî ya seydayê Nemir seydayê bijim bilind seydayê Tîrêj îro em li vê de li bexçê xwendinê li bajarê Qamişlo em wî bîr tînin. Bi rastî wek kesayetek wek mîna seydayê Tîrêj hêjayî got ne bes rojekê di salê di merowî bîr bîne. Yani mero çawa di gelek warî di mero kar wî bîr bîne. Yani wek helbestî wî di dibistana de bê xwendin wekî de mehrecanat çê bibe bi navê wî wek xelat.